Vara Perxudres Podcast'te. Ahmet Spor bi navê xwe li ser sewt û sekneka siyasî tê hesibandin, sala 2014 dest bi futbolê kiriye. Bes tarîxa vê taxima Diyarbekir raber dike ku esl û esasa wê li sala 1972 e. Taxim di serî da ji 1972 heta 1985 bi sponsoriya Turan Gazozları navê wê Melik Ahmet Turan Spor çûye maçan. Sala 1985 piştî Turan Gazozları sponsoriya xwe vekişandiye, navê taximê tenê Melik Ahmet Spor maye. Taxim sala 1990 ketiye bin hikmê Belediyeya Diyarbekir û heta 2014 navê wê Diyarbakır Belediyespor, Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor, Diski Spor li du topê çerx bûye. Payîza 2014 taximê bi kongreyekê navê xwe kiriye Ahmet Spor û rengên xwe kiriye kesk û sor û zer. Lê rêber û rayadarên Türkiye Futbol Federasyonu TFF ser nav û rengên Ahmet Sporê ne bi rêkên resmî bin jî bi nerazîbûnên sergirtî problem derxistine. Axirî navê Ahmet Sporê havîna 2015 bûye Ahmet Sportif Faaliyetler Kulübü û rengên wên kesk û sor û zer ji ber ku temsîla xeteka siyasî hatine hesibandin, qulibîne ser kesk û sor û spiyê. Kurdish Studies Center KSC ew merkeza lêkolîn û analîzan ewa bi sekna xwe ya objektif guherîn û veguherîna Kurdan ji nêzva teqîb dike, sala 2024 ser Ahmet Sporê raporek hazir kiriye. Terefdarên Ahmet Sporê bi çi tirs û talûkeyan destekê didin taxima xwe? Taxim di kîjan merheleyan ra derbas bûye? Bi çi zorî û zehmetiyan li ser xwe maye û li ber xwe dide? Rapor rind raber dike. KSC di raporê da dibêje Ahmet Spor li hêla Kurdan ji taxima bajarekî pirtir nola taximeka millî tê hesibandin û dibêje li gor rêber û terefdarên wê ji ber ku dewleta Tirkiyeyê jî taxima wan wisa dibîne, zordariyên li ser wan pirin. Gotinên terefdarekî Ahmet Sporê hîn ji sala 2016 fikrên ser taxima millî saxlem dikin. Terefdar dibêje ew sala 2016 li Aydinê li ew bajarê li xerbê Tirkiyeyê çûne deplasmanê. Li trîbûnê 600-700 terefdarên taxima bajêr hebûne. Lê hêjimara terefdarên Ahmet Sporê li dora 1200 bûye. Îro Ahmet Spor li kîjan bajarê Tirkiyeyê maçê dilîze ne tenê Diyarbekirî bi giştî Kurd darin destekê didin ku ew jî wê hîn hinekî din dike taximeka millî. Rêberekî berê yê Ahmet Sporê di raporê da gotiye berî navê taximê biguhere bibe Ahmet Spor, terefdarê wê tune bûye û dibêje tevî protokolê ancak 200-300 kes diçûne maçên wê. Wî rêberî gotiye piştî nav guherî milletê Kurd li Ahmet Sporê xwedî derket ku millet lê xwedî derket, otoriteyên devletê ajotin ser Ahmet Sporê ku zordariyên ser Ahmet Sporê zêde bûn, millet hîn zêde lê xwedî derket. Sala 2014 di medyayê da gazeteyên mîna Sözcü, Hürriyet û Orta Doğuyê di ser nav û rengên Ahmet Sporê ra ew hemabêje PKK hesibandine. Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoğan hema berî hilbijartinên Kasima 2015 bi atmosfera siyasî ya wê demê gotiye adam çıkmış Ahmet diyor. Ahmet ne ya? Mêrik derketiye dibêje Ahmet. Ahmet çi ye yaw? Rêberekî terefdaran di raporê da dibêje piştî wan gotinên Erdoğan li deplasmanan bêtir hatine ser wan û zordarî zêdetir bûne. Di deplasmanên Ahmet Sporê da terefdarên taximên li hember li stadyumê sloganên irkçı gotine. Pankartên qatilên Kurdan vekirine û stranên milliyetçiyên Tirk tevî wîdeoyên operasyonan eskeran lêxistine. KSC di raporê da ser meseleya Deniz Nakî jî sekiniye.
Deniz Naki کو به کردبون و علویبون خوا کتیه رادارا مدیا ترکان سالن 2015 و 2016 به گوتن نخاین دجی اپراسیون دولتا ترکیه جزا استاندنه. Türk Silahlı Kuvvetleri paşe seri sala 2018 tevi komek çektarın Suriye operasyon bir ser Afrine. Deniz Naki ve deme Almanya bu be videoye bang le millet kirko lehember operasyonu le mitinga le kolne kombibin. Otoriteya futbola Türkiye ser ve banga Deniz Naki gotko propagandaya ideolojik giriye u cezaya ser mahrum kirna daimi davi ko hatayê li Tirkiye futbolê nelize. Mahkemeya Ewropa gulana 2021 qerar da û ragihand ku heqên Deniz Nakî yên wek azadiya beyanê hatine xwarin. Taraftarekî Amedsporê di raporê da gotiye taraftarên taxmên li hember di maçan da ji ber sekna Deniz Nakî ji destpêkê heta dawiyê ji wî re bi hev re xeberên pîs digotine. Dîsa rêberekî taraftaran jî gotiye li stadyuman sloganên siyasî yasaxin lê ew çûne kîjan deplasmanê xên jî beyraqên Tirkiye felamayên partiyên milliyetçiyên Tirk jî pir hatine vekirin. Taraftarekî gotiye li Sêwasê wan zor bela oteleka ew lê bimînin dîtiye û gotiye xwarina ku ji bo wan hatiye otelê bi şûn da hatiye vegerandin. KSC di dawiya raporê da ser nermkirina atmosferê û qedandina nefreta dijî Amedsporê dibêje siyasetçî û rayadarên dewletê lazim e dûrî wan beyanatan bisekinin ku aleyhî taxmê dubendiyê çêdikin. Di dewamê da KSC dibêje lazim e rêber û rayadar di maçên krîtîk da bîzat bixa li trîbûnan hazir bin û faydeyê li ambiyansa dostaniyê bikin. Amedspor Amedspor ku serxa dibêje gurûra Mezopotamya, dilê Diyarbekir û hezkirina futbolê. Amedspor ku biketin û serketinên xwe Diyarbekirî ne Diyarbekirî ji 2026 pêva bo bi milyonan Kurd taxmeka millî. Amedspor bu şampiyon û derket Liga Süper. Amedspor pîroz dikin. Hemû alîgir xwe vê qadê evkê xweşike pir mezin natê ser ekranê we. Amedspor derket Liga Süper. Amedspor di dîroka xwe de cara ewil derket Liga Süper. Coşu xroşeke mezin li qadê. Kêfxweşiyeke mezin li qadê. Amedspor derket Liga Süper.